Rêbend û berbestên di navbera her du taxên kurdnişîn yên Eşrefiye û Şêxmeqsûd û taxên din yên bajarê Helebê de hatin rakirin. Tevgera çûn û hatina nişteciyan di navbera her du taxan û taxên din yên bajarê Helebê de êdî normal bûye. Hêzên hevbeş yên hikûmetê û esayîşê bi erkê parastinê radibin. Ev pêngav di çarçoveya rêkeftina di navbera desthilata hikûmeta Sûriyê li Helebê û rêveberiya her du taxan de li jêr sîbera rêkeftina Ebdî Şere hat bicihkirin. Jara al-yawm tenfîz xutwa cedîde min Îro pêngaveke nû hate bicihkirin ji pêngavên rêkeftina ku di navbera hikûmeta Sûriyeyê û Fermandariya Hêzên Sûriyeya Demokratîk de hatibû îmzekirin ku li gor wê hikûmeta Sûriyê dê kontrola xwe bi ser hemû xaka Sûriyê de bi cih bike. Ev pêngav girêdayî rakirina rêbend û berbestên di navbera her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û taxên din yên Helebê de ye. Bi pey vê pêngavê re dê bi lez heft xalên ewlehiyê li derdora her du taxan bên danîn. Ev xalên ewlehiyê niha dê hevbeş bin û armanc bêguman ew e ku jiyana normal vegere û peywendî di navbera Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û taxên din yên Helebê de asayî bibe. Ji dema ketina rejîma Sûriyê ya berê ve çûn û hatina di navbera van her du taxan û bajarê Helebê de tenê li jêr kontrola hêzên esayîşa Rêveberiya Xweser bû. Endamekî Komîteya Danûstandinên di navbera Hikûmeta Sûriyê û Rêveberiya Taxên Kurdnişîn de dibêje ku qonaxên bicihkirina rêkeftinê serkeftî ne. Îro bicihkirina qonaxa sêyem ji rêkeftina hikûmeta Sûriyê û Hesedê li Helebê dest pê kir. Di vê qonaxê de berbest û rêbend ji her kolaneke girtî hatin rakirin û her wiha belavbûna ewlehiya hevbeş di navbera emniyeta giştî û asayîşa ser bi Hesedê. Sipas ji Xwedê re, îro rêkeftin serkeftî hat bicihkirin. Hevdem li gel bicihkirina vê pêngavê li bajarê Helebê, rêkeftin li ser rewşa bendava Tişrînê jî hatiye kirin. Vê derbarê de şandeke hikûmeta Sûriyê bi çavdêriya Hevpeymaniya Navdewletî û li gel hêzên Hesedê seredana bendavê kiribû. Li gor zanyariyên ku Rûdawê ji çavkaniyeke agehdar wergirtine, rêveberî û karmendên bendava Tişrînê dê li ser karê xwe weke berê bimînin û hêzên çekdar ji her du aliyan dê ji bendavê bi dûr bikevin. Hisên Omer, Rûdaw.